Mijara rakirina parêzbendiya parlamenteran û bi taybetî jî rakirina parêzbendiya HDP'yan bixwara nîqaşên nû anê. Şêwirmendê berê yê Serokwezîrê Tirkiye Ehmed Davutoglu Etiyen Mahçupyan ji Rûdawê re diyar kir ku tenê rakirina parêzbendiya HDP'yan dê dilê Kurdan bihêle û dibe ku HDP jî xwe bi temamî ji parlamentoyê vekişîne. Mahçupyan rêya çareseriyê jî weke pêvajoya aştiyê nîşan da. Dokunulmazlık bir problem alan Türkiye'de. Parêzbendiya parlamenteran li Tirkiye her tim pirsgirêkeke mezin bû. Ev gav nihat konjektûreke siyasî de weke gaveke siyasî tê avêtin. Li hemberî vê gavê HDP jî mumkin e ku parlamentoyê terk bike. Ger HDP ji parlamentoyê vekişe û Kurd jî rakirina parêzbendiyê bi awayekî neyînî bibînin, wê çaxê dê hêza çekdar a PKK li ser her du aliyan jî zêdetir bibe. Biya min fêdeya vê yekê ne ji AK Partiyê re û ne jî ji HDP re heye. Hê jî pirsgirêka Kurd çareser nebûye. Li geverê, nisêbînê û li ciyên din hê jî şer û pevçûn didomin. Direwşeke wiha de divê hikûmet li rêyeke çareseriyê bigere. Biya min divê hikûmet li pişt perdê weke sala 2013 diyalogê bide destpêkirin. Bütün bu genel tartışmanın dışında bir olay bu. Yek ji endamê Komisyona Aqilmenda jî bal dikişîne ger parêzbendiya HDP'yan tenê bêrakirin wê çaxê dêriya siyasetê bi temamî ji Kurdan re bê girtin û ev yek ji dêriya şerê çekdarî derxe pêş. Eger tenê vî HDP rakin wî çaxê viya ev gelê Kurd vî meselê çawa meze bike wê ji riya Ankara jî me tê girtin, riya siyasetê jî me re tê girtin, riya mücadeleya demokratîk jî me re tê girtin. Vî demê heger şer zêde dibe vî şerê em ê çawa vî agirê em ê çawa bitefînin gerek em ser wî meşgul bibin. Viya ancak em riya demokratîk hinkî dinê zêde bikin, hinkî dinê fire bikin em karin jî vî teşqalê derbikevin. Piştî MHP serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu jî aşkera kiribû ku ev ê ji bo rakirina parêzbendiya parlamenteran piştgiriyê bidin pêşniyara AK Partiyê. Li gorî çavderên siyasî ger parêzbendî bê rakirin û tenê HDP'yê bêne darizandin û wê çaxê HDP wê parlamentoya Tirkiye terk bike. Ev yek jî dê aloziya li Bakur kurtir bike. Maşallah dekak. Rûdaw Amed.